ناتیرجن روزه کتی گوبنده کلیک ناوی تبشکی بین لقادا جنگه درا بخیل یل خوکه ای بوکا شنگه کلیک ناوی تبشکی بین لقادا جنگه درا بخیل یل خوکه ای بوکا شنگه ئێرە ڕادیۆی دەنگی گەلە. Jinavên Danûçiyan a Radyoya Dengê Gelden başgodarên hêja îro 12 Nîsanê 2024 ênî li Brükselê saat 9 li Amedê de emin û çên serî bi pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poyê. Rejîma Emiraliyê helweşînên komployê tê bibin. Têkoşîna azadiya jinê bi komplo re têk naçe. Demdema azadiya fîzîkî ya rêber Apûyê tê bikuşin. Azadiya gelan ve azadiya fiziki rêber Apû re misûgerek. Di konferansa Parlamena Avrupayê de biryara têkoşîna kolektif alê jî têcît hat girtin. Dûr li Parlamena Avrupayê bi ser navê mahkumên siyasî têcît kiryarên xirab û îşkence konferans pêk hat. Malovaniya konferansê parlamenter Massimilian Similkin ger û Yekîtiya Parêzerên Avrupayê ya ji bo mafê mirovan a cîhanê û demokrasiyê parêzerên demokrat ên Avrupê û Komediya Hukûqê ya nav netewê ya demokrasiyê piştgirî dan konferansê. Konferans bi encamnameyeke bi dawî bû. Biryarên girtîn wiha di serî de girtîgehên Tirkiye bu yerên xirab û îşkenceyê her roj hîn zêde û şember dibin. Têcît veguheriya rejimeke înfazê bi biryarên sürgûnê yên keyfî malbat xizmên girtiyan tên cezakirin. Ev kiryar dibin sedema sosyopolitîk ên cidî. Tirkiye yek ji wan welatên e hejmara girtiyên siyasî lê gelek zêde ne. Rejima otorîter AKP û hevalbendên wê serweriya hukûqê û veguherandiya amûreke zexta siyasî modelên nû yên girtîgehan tên çêkirin lêgerîna birengê tazîkirin û serjmartin li girtîgehan çêdibin îşkence û kiryarên xirab dikin parçeyek ji jiyana rojane. Têcîta li girava İmraliyê mînakeke taybet e. 3 salên dawî bi tawayê agahî ji Birêz Abdullah Öcalan û 3 girtiyên din nayê girtin. Têcîta giran li nava civaka Kurd hêzên demokrasî hukûqê bûye cihê fikaran. Têcît û şerê kulîdî ji gelê Kurd tê meşandin nîşaneya aliyên cuda yên heman nêzîkatiya siyasiye. Bi taybetî yek ji dînamîkên herî girîng ên têkoşîna demokrasî û aştê ya li girtîga girava İmraliyê. PKT'nin konferansê biryardan û têkoşîneke siyasî û hukûqî ya kolektif be meşandin. Bak li Yekîtiya Avrupayê Konseya Avrupa û Sîpîtê hat kirin ku berka xwe rabin. Ji bo dawî arina girtîga girava İmraliyê ku navnîşana serekeya îşkenceya têcîtê û rejima înfaza keyfiye bikeve nava tevgerê de. Ji bo têkoşîna hukûqî ya hevkar alê dijî têcît û îşkence birêk û pêk bi bandor be meşandin destpêkê tevneke vekirî ya ji beşdarên konferansê bi ava kirin. Bi armanca piştgiriya ji bo daxwaznameya 1330 parêzeran ku ji çileya 2024 îmze kirin pêşkêşî Wezareta Adaletê ya Tirkiye kirin û xwestin dawî li têcîta li girtîga İmraliyê were ji aliyê parêzerên Awropî ve bi heman armancê kampanya îmzeyan be dest pê kirin. Parêzer û hemû nûnerên siyasî civakî yên tevlî konferansê bûn biryardan ku bala baroyên xwe û rêxistinên hukûqî û mafê mirovan yên nav netewî bikişînin ser pirsgirêkên li girtîgehan. Sêzdehê Nîsanê Angosibê Kurdistanê li paytexta Swêdê Stockholmê bimeşin. Çalakî di çarçoya pengava ji rêbera rapora azadî tê li darxistin Komîteya Amadekar derheq Amadekariyê de agahî da û got di sêzdehê Nîsanê dil dijî pergala îşkenceya İmraliyê û ji bo azadiya rêbera rapor em ê bimeşin. Ev meş wê li paytexta Swêdê Stockholmê pêk were. Amadekariyan meşê bi dawî bûne. Di serî de gelê Kurd em bank herkesî dikin bi xurtî beşdarî vê meşê bibin. Werin em bi hev re ji têjît û kirilmizekirina gelê Kurd re bêjin êdî bese.
Levintern Hure besedan ke jibure ber Abdullah Öcalan meşiyan li Svisra bajar Levintern Hun Kurdistani u dostên wan di çarçoya pengava ji rêbera porê azadî ji pirsgirêkira Kurtê çareseriya siyasî li navenda bajêr kombûn. Piştî rêzgirtina hevseroka navenda civaka Kurta Demokratîk a Levintern Hun Coşkun Dersîm bi zimanê Almanî axivî got heta ku rêberê me azad bibe em ê nikarin behsa azadiya gelê Kurd bikin. Rêberê me ev demeke dirêje di nava tecîtê de û 3 salin tagayî jê nayê girtin. Rêber Abdullah Öcalan rêbereke siyasiye bi milyonan Kurdên li cîhanê ew weke îradeyê xwe nîşan daye. Em daxwaz dikin ku rêberê me di demeke herî Kurd de bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtînê bike. Di çalakiyê de banga tevlîbûna çalakiya li dijî tecîtê û ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan ya di navbera 15 û 19 Nîsanê de li Fransa bajar Strasbourgê were kirin. Çalakî bi duruşmeyan bi dawî bû. Berxwedana girtiyan bi qonaqeke nû di roja 308 de di dome girtiyên siyasî ji bo azadiya rêbera po 308 rojin di greva birçîbûnê ya dorveger de ne. Di roja 129 de girtiyan çalakiya xwe greva birçîbûnê derbasî qonaqeke nû kirin. Li ser navê girtiyan Deniz Kaya daxuya nêkda û qonaqa çalakiya nû eşkere kiribû. Girtî wê sê me bi malbatên xwe re hevdîtînê nekirin dernekevin dadgehan û ji malbata xwe re telefon nekin. Girtî dibêjin heta rêbera po azad bibe wê çalak Yeme ji devam bike. Li derve jî bi pêşengtiya malbat û xizmên girtiyan çalakiya nobeta adalete li Amed, Wan, Mêrdîn, Elî, İstanbul, İzmir, Edene û Mêrsînê devam dike. Hevserokê giştiyê DPP keskin bayındır li Elî serdana nobeta adalete kir û got em bi pêşengtiya dayîk û gelê xwe têkoşîneke pîroz dimeşînin. Me pêvajoyeke serkevtî ya hilbijartinê derbas kir. Tevî hemû kemasiyên me jî gelê me bi destê me girt û serkeftin nîşanî me da. Tı zor dest nikarin têkoşîna gelê Kurd têk bibe. Piştî encamên Sûriyeke adarê jî bi kompas û derbeyên siyasî xwestin îradeye gelê Kurd gesp bikin. Lê ji İstanbul heta Kurdistanê gel rabû serpiyan û xwedî li vîna xwe derket. Lewma wê ev têkoşîn bigihîje armanca xwe. Bayındır da zanin ku tevaya gelê Kurd li ber xwe dide û got ne tenê li derve li zindanan jî ev berxwedan didome. Bi hezaran hevalên me li zindanan li ber xwe didin rêber Abdullah Öcalan jî li derve berxwe Rêber Abdullah Öcalan jî li ber xwe dide dayîkên me jin ciwan û tevaya gelê Kurd li ber xwe dide. Gelê Kurd berxwedaneke dîrokî raber dike berxwedaneke ku hêvî û baweriya me xurttir û mezintir dike. Taceddin Turan piştî 3 salan ji girtîgehê hat berdan û bi girseyî hat pêşwazî kirin. Taceddin Turan di sala 1994 de li navçe Amed Bismîlê hate binçavkirin û ji aliyê dadgeha Taybet DGM ve bi cezayê müebbet hat ceza kirin. Taceddin Turan piştî 3 sal ji şevê din ji girtîgeha Beşikdüzî Trabzonê hat berdan. Turan ji aliyê xizmên xwe rêveberên Meyader, Tuayder, Tevgera Jinên Azad Têja û rêveberên DPP û Dem Partî gelek kes ji gelek kes ve hate pêşwazî kirin. Kesên ku Taceddin Turan pêşwazî kirin meşale pêxistin fîşekên hewayî teqandin. Rêxistinên geliyên demokratîk serdana Emine Şen yaşar kirin. Serokê Odaya Bijîşkaniya Ankarê Muharrem Beytemîr çû serdana Emine Şen yaşar got li welat bêhukukî dewam dike hukuk tucara nebû alîgirên bindestan. Ferdên malbata Şen yaşar di nava sazeke tenduristiyê de hate şehîd kirin. Li hemû qaydên kamereyan hatine tune kirin. Ev dîmen teqes di arşîvên dewletê de hene. Têkoşîna dayîka Emine Şen yaşar ji wekî têkoşîna dayîkên Şemiyê binirxe. Endamê lêjnê rêvebera TBB Onur Erden jî axivî got komkuja 6 sal berê hatiye serê malbata Şen yaşar wek tundî li gel û ketkaran vedigere. Îro ev têkoşîn ne tenê têkoşîneke wekê têkoşîna adalet û aştiya hevpare. Haya adalet bek were emeli Cemal Bata Şen yaşarbın. Serokê Dadê Ankara Mustafa Karabudak jî axivî got eger devlet bu xwaze dikare di nava çend saatan de failan bigire. Lê nagire ji ber ku kujer alîgirên desthilatdariyê ne kes nikare li pêşiya îradeya dayîka Emîne rawaste. Xelkê Kerboranê piştî 8 salan kete hundirê avahiya şaredariyê xwe.
Hevşadara ker borane Asya Gezerci Anefera Axivi u Balık Şanser Xwedî derketna gel a pêvajoya hilbijartinê got piştî 8 salan karibûn bikevin nava avahiya şaredariyê. Asya Gezer got gelek pirsgirêkên lezgîn ên navçeyê hene em ê di destpêkê de van pirsgirêkan çareser bikin. Ji sala 2015 heta îro zext û zoreke mezin li ser gelek ker boranê heye. Bi taybetî piştî pêvajoya qayyum di sala 2019 da AKP şaredarî xesp kir. Çar rê tenê navçeya kerborana hene li ser çar riyan jî nokteyên kontrolê hatine danîn li her kolanê jî kamere hene. Ayşe Gezer got me ji gundan dest bi karên hilbijartinê kir me serdana herkesî kir me hewda têkiliya bi herkes re değilin. Bi taybetî jî bi dayikan re me têkilî danî kar û xebatên me encam girt û dikarin bêjim ku kerboran bû mînak. Hevşerdara kerborane Asya Gezer diyar kir ku xwedî derketira gel kir ku dengên vegohestî yên ji derveyî navçeyê hatibûn anîn bêne têkbirin. Gelek projeyên me hene û em ê bi gelê xwe re şaredariya demokratîk ava bikin. Bi taybetî em ê bijin û ciwanan re kar bikin. Pirsgirêka avê heye em dixwazin komplekseke spîporê pirtûkxane avjenî ava bikin em ê kursên pîşeyî û zimanî jî vekin. Li navçeya agirê Panûsê gelek mal dibin avê deman ji ber ava rabûyî bezên di govan de mirin. Komên şaredarî yên piştî rabûna avê li taqê hatin veguhestin rêgeha rûbar paqij kirin û tevdîr girtin. Her we welatiyan ava ketiya malên xwe tahliye kirin. Şaredarê Panûsê Abdulhalik Taşkın got ji bo rê li ber xesarên mezintir werê girtin komên şaredariyê dixebitin û vê alîkariyê bidin welatiyên ziyan gihîştiye mal û milkên wan. Li Xezayê êrişeke nû hate destpêkirin artêşa İsraîlê da zanin ku ev di derdora herêma navîn a Şerîda Xezayê de operasyoneke nû ya leşkerî danê destpêkirin. Di daxuyanî nivîskê artêşê de wa hat gotin loda mezin a sed û şêstûdiyemîn duh li derdora navîn a Şerîda Xezayê dest bi operasyoneke nû ya leşkerî kir. İsrail dijî İranê tetbîqata şer pêk anî radyoya artêşa İsraîlê da zanin ku hêzên hewayî yên İsraîlê û rêveberiya Rûm a Qibrîsê wek hevpar li dijî İranê tetbîqateke şer a hewayî pêk anîne. Di nûçeyê de hat gotin ku tetbîqat bi ser êrişeke li dijî İranê hatiye pêkanîn. Hat zanin ku artêşa İsraîlê ji ber êrişên xwe yên li dijî Xeza û Lübnanê tetbîqat 6 meh berê dabûn sekinandin. Li gor agahiyên bi dest ketire İsraîl di demeke nêzde dibin siya gefên İranê de dest bi tetbîqatan kiriye. İsraîl di yekê Nîsanê de li dijî avahiya seferathanê İranê êrişek li darxist bû. Di êrişê de du jê generalên artêşa muhafizên şoreşê yên İranê bi giştî 7 rayedar hatibûn kuştin. İran piştî êrişê diyar kir ku ev ê bersivê bideve êrişê. Her wa İran di bûyerê de dewletê Rêkûyê Amerîkayê jî berpirsiyar dibîne. Muqteda Sadir navê tevgera xwe guhert medya Iraqê ragihand ku belgeyek ku îmzaya Muqteda Sadir li ser heyî hatiye belavkirin. Di belgeyê de tê gotin navê tevgera Sadir hatiye guhertin. Li gorî belgeyê navê tevgera Sadir bi navê tevgera Niştimanî ya Şiye hatiye guhertin. Hêjayî gotineyek ku di Hezîrana 2022 de Sedir fraksiyona xwe ji parlamentoyê vekişand û biryara ji qata siyasî dûrketinê girt. Piştre ragihand ku beşdarî ti hilbijartinên dema bê nabin. Vê dawiye amadekariyên parlamenterên îstîfakirî yên Sadir û civîna girsê ya Sadir bi xwe destpêkirine. Çarçoveya hemahengî pêşwaziya vegera Sadir dike û projeyê dibin hevre avakirina hevpeymaneke rê erênî tamaşe dike. Almanya û Rusya li ser bilindkirina rêgeşiyê li rojhilata navîn hişyarî da. Wezîrê Karên Derve Almanya Alena Brockbank biriya telefonê bi hevpîşeyên xwe yê İranê re diyar kir ku aloziya li rojhilata navîn ne ji ber jewendiyê Tirkiyeyê de ye. Wezareta Karên Derve Almanya li ser Xê bank li tevayî aliyan kir ku berpirsyarî tev bigerin û xwe ragerin.
Her wiha Moskova bank li İran û İsrailê kir ku xwedî berpirsiyarî bin naxwazin piştî ku Tehranê gef li Tel Avîvê xwarin. Berdevke Parlamentoya Rusyayê Dmitry Peskov ji rojnamavan re ragihand ku girîng e ku hemû aliyê xwedî berpirsiyarî bin da ku aramiya herêmê têk neçe. Girêdayî wê Serokvezîrê İsrailê Benjamin Netanyahu piştî serdana wî ya ji bo baregeheke leşkeriya Başûrê İsrailê diyar kir ku İsrail ji bo senaryoyên li deverên din amade ye ku şerê Xezayê jî bidomîne û got em amade ne pêdiviyên ewlekariyên İsrailê hem de êrişe hem jî parastinê de pêk bînin. Netanyahu destşan kir ku dê İsrailê dijî kesên êrişî wê bike bisekine. Murşîdê Îranê Ali Xamenî duh da zanîn ku di İsraîl ji ber êrişa xwe ya li dijî balyozxaneyê Îranê ya li Şamê derbeyê bixwe. Nûçeyame daviyê Festîvala Yekemîn a Fîlma a Kurdan a Düsseldorfê ve 25 Nîsanê dest pê bike. Festîval ji aliyê Art Record ve tê organizekirin Komîna Fîlm a Rojava Enstitûya Kurd a Almanyayê Wexfa Roza Lüksemburg Komeleya Dengê Piştevaniyê Musayîkê ve tê organizekirin. Navên de çandeya Holfende û Pirtûxaneya Bîbabûzû jî piştgiriyê dide festîvalê. Di festîvalê de zêdetirî 30 fîlmên metrajê dirêj û Kurd û belgefîlm ve bên nîşandan. Festîval ve nîşandana fîlmê Rojbaş ê derhener Özkan Küçük dest pê bike. Temaya sereke ya festîvalê fîlm û belgefîlmên tekildarî qirkirina Êzidiyan e ve fîlmên di heqê civaka Êzidî jenozîtê têkoşîna Êzidiyan jî bên nîşandan. Ferişteyên Şengalê ku di mîhrîcana fîlman a mafê mirovan a nav netewê de xelat wergirtibû. Hêza Love in Tirvakus Sentins Tihritur Live After İşiş û ji Şengalê name jî wê bên nîşandan. Di çarçoya festîvalê de wê pêşengeha wêneyan ku temaya xwe fermana siyê tabaxê ye heta 28 Nîsanê roja dawîn a festîvalê vekirî bimîne.